Heyran jaro ez ê ji kulê te bimirim Heyran jaro ez ê ji kulê te mirim Heylê çavê min kurmalê kurmal dê babê Reşin jî kilê sibhanî nagirê Heciyê yarikê vî eyamî bide bi dostên Îro sêye wey dal danî Xwekê karê pê nezanî Rimilê dest de wey rimilê dest de Lo pês mamo. Ji bernameyekî taybet dema xweş be bînerê me yê ezîz careke din bi bernameyekî taybet em bi hev re ne. Temaşevanê me yê hêja di bernameyê me yê îro de em li saziya Pargîn ya Çand û Hunerên em îro li gel keçikeke ciwan ku bi temenekî biçûk dest bi stranan kiriye. Di demên dawî de strana wê jî pir li ser malperên civakî hatiye belavkirin. Em ê bêhtir rola wê di nava çandê de her wiha strana ku di van demê dawî de pir hatî belavkirin Em ê bi hev re bi sorxwîn re nas bikin. Em bêhtir te nas bikin, navê te nas bikin, her wiha temenê te çi qas? Temenê min 11. Tu ji kengî ve tevlî nava çandê bûye? Ez zû de. Tu zû ve tevlî vî karî bûye. Belê sorxwîn, strana ku dema dawî de stran, çi hişt ku tu vê stranê bêjî? Rixmî ku temenekî pir biçûk î, lê te dest bi wê stranê kiribû. Em nas bikin. Çi hest an jî çi xwesteka te bû dema ku te ev stran got? Wê min got û keyfa min jî jê re hat. Ji xwe bara gelek stranê kurdî xweş in û keyfa min jê re hat û min got bê xwe min bielimîne û ez elimand û min kir klîp. Kî alîkarî bi te re kir heya ku te kir klîp û te ew stran hewz kir? Wê min alîkarî min re kir û min hemî hafiz kir. Hevalê Mehmûd Berazî hat mala me û hat mala me fekî dengê min û ez anî parkîn, ez bî endama parkîn û dengê min qeyd kirin û stran çêkirin û belav kirin. Tu dixwazî ku demê pêş te di stranê din çêbikê? Ka em stranekê ji dengê te guhdar bikin, em ê vegerin rêportaja xwe dewam bikin. Ser mala weyra ser malan lo pês mamora ser mala rimi ser serî wey bîye ala şker bê dostê bîme evdala Rimêlanî wey rimêlanî lo pês mamo rimêlanî Îro sêye wey dal danî Xwekê karê pê nezanî Rimilê dest de wey rimilê dest de lo pês mamo rimilê dest de. Belê dengê te hel dinê vê, dengê te pir xweş e. Sorxwîn ji bilî te di malbatê de hinek di stran dibêjin. Kî ji malbata we stranan dibêje? Ema Yê mala me de ez û bêjî. Tu bavê xwe dibêjin. Tu pêşerojê de tu çi dixwazî? Yanî hêviyê te di pêşerojê de çi ne? Yanî bi temenekî ewqas biçûk klîpeke te jî derket û pir li ser medyayên civakî jî belav bû Sorxwîn. Min vê ez ez mezin bû jî ez ê bibim dengbêj. Bibê dengbêj. Dengê te ji niha ve pir xweş e. Tu hezirtiyê dikê ku tu klîpeke xwe yê dî çêbike an straneke nû derbixê? Hezirtiyê te ji bo yê hene? Wê ew ê bi navê çi bê, wê bi çi rengî bê? Ka dest pê bikê. Belê klîpa ku te çêkirî, zehmetiyên çawa bi te derketin Sorxwîn? Em wê ji te nas bikin. Yanî bi temenekî ev qas biçûk, rixmî ku em bibêjin kapîtalîzmê pir bandor li zarokan û li jinên ciwan jî kiriye, lê bi temenekî biçûk straneke ku. Çanda me kevnar bû, stranê dayikê me bûn. Te zehmetiyên çawa bi der derketin? Te çi zehmetî bi der çêbûn? Zehmetiyê min nebîn. Bîn, yanî te yekser dest pê bikir û xweş derbas bû. Belê em stranke dî jî bi dengê te guhdar bikin. Heyran jara ez ê ji gulê te bimirim Heyran jaro ez ê ji gulê te mirim. Heylê çavê min kurmalê kurmal dê babê reşin jî kilê sibhanî nagirê. Heciyê yarikê vî eyamî bide bi dostin ji dilê xwe kafirin ey jaro. Hey derabe keçikê bîşengê Hey lê tu êrîşiya berdeş nav tengê Min divê biçim tava xala li gerdenê Wê dixelê ji nav tengê. Lo hemo qale wey lo hemo qale Şêxana şikestin wey lo hemo qale Bano xweş mêre wey şûr digir martale Qîskê hesana wey lê neman hale Lo hemo cenge wey lo hemo cenge Şêxana şikestin wey lo hemo cenge Bano xweş mêre we şûr dana fitenge Qîskê hesana wey lê neman renge. Xweyî dengê te her dinê vê, dengê te pir xweş e Sorxwîn. Sorxwîn kîjan stranê bala te kişand ku te wisa xwesteka te çêbû tu dest bi stranan bikî? Tê bîra te kîjan stran bû? Kîjan stran bû yanî em tenê wê stranê nas bikin. Kîjan stranê bala te kişand? Carnê ez hê kiçik bîm min nezanî ez va strana bêje bes Ez piçikê min ew stranê dî gotin, ez niho piçikê mezin bîme ez va stranê hebêj. Yanî tu va stranan bandor wê heya ku te dest pê kir. Belê tu bavê xwe te got ku bavê min jî distrênê. Nîqaşê ku di navbera te û bavê te de li ser va stranan bi çi rengî bûn? Yanî bavê te herî zêde te li ser çi fêr kir ku tu jî bibe endamek ji endamê parkî? Bûye min ez bûye min viya ez va stranê hebêje û min jî dilê min jî ser hebê min jî got û. Te dest pê kir. Sorxwîn em vê jî bipirsin. Hevalê derdora te, hevalê ku bi te re dibistanê, bi te re malê, tu wan jî perwerde dikî ji bo ku ew jî bistrênin yan cihê xwe di beşê din ê çadê de bigirin? Ew jî wekî min dengbêj bin û strana bêjin ez wa ez carna bêj wa. Yanî tu bore dibe erê kar tu wan perwerde dikî. Belê ev xwestekê te yî stranbêjiyê ji biçûkanî ve hebûn yan tu bi va stranan bandor bûyî? Yanî hîn ji biçûkanî ve xeyalê te li ser stranan hebû? Yanî bi temenekî biçûk klîbeke te jî derket û pir xweş bû. Li min ser hebî û min viya ez bi klîb û ez gel kêfxweş bî hemiya danîn ser halê xwe hemiya belav kirin. Belê yanî kêfa te pir jê re hat. Bînerê me yê ezîz em li gelek cihan dibînin ku çanda me hatiye windakirin an jî li paş gelek maye. Lê bi va zarokan, bi stranê wan û bi hestê wan careke din çanda kurdî zindî dibe û ji her kesî re dide diyarkirin. Li vir jî bernameyê me bi dawî dibe, me demeke xweş bi Sorxwîn re derbas kir.